Îro mîvaneke me ya şêwekar heye, ressam. Kî ye? Necah Naîf e. Hûn zanin DAIŞ'ê çi anîbû serê wê? Ji xwe re texmîn bikin. DAIŞ'ê hemû tabloyên wê şewitandibûn. Ew bi xwe xelka Kobanê ye lê li Reqa mezin bûye. Ji xwe piraniya xelkê Reqayê ku li Reqayê dimînin xelkê Kobanê ne. Necahê beşê dîrokê li Zanîngeha Helebê temam kiriye û ji zaroktiya xwe de jî ji şêwekariyê hez kiriye. Dema ku DAIŞ'ê Reqa dagir kir, êrişî Reqayê kir, Necah li wir bû û pêşangeheke wê li wê derê hebû, vekirîbû, pêşangeh vekirîbû. Tabloyên pêşangehê bi destê DAIŞ'ê hatibûne şewitandin. Wê demê çekdarên DAIŞ'ê gotibûn heram e bişewitînin, şewitandibûn. Şêwekara Kurd Necah Naîf û malbata xwe piştre xwe rizgar dikin, piştî ku xwe rizgar dikin ji Reqa derdikevin, berê xwe didin bajarê Ruhayê li Bakurê Kurdistanê û li wê derê jî beşdarî vekirina gelek pêşangehan dibe û karê xwe berdewam dike. Gelek tabloyên ciwan çêdike, hûn dibînin û bi wan tabloyên xwe bala xelkê dikişîne ser êş, êşa xwe û êşa gelê xwe. Necah ji Ruhayê li gel min e. Necah xan tu bi xêr hatî. Dem baş, dem baş, mamoste Dilbixwîn. Tu baş î? Baş im, tu çawa yî? Sax bî, spas. Necah, destpêkê ez zanî dixwazim çi bizanibim. DAIŞ'ê çawa tabloyên te, resmên te şewitandin? Sira wanî DAIŞ kete Reqê, me mara bû. Tema em xwe xebitîn, em riviyan hinek, em ji malê xwe derketin, mara jî ketinê, DAIŞ jî va tişta naxwaze, hez nake, gî şewitandin ê min û hevalê min giştî. DAIŞ'ê li Me'redê şewitandin yan di mal de ew ew tablo şewitandin? Min xwe nedî, bes hevalê min gî ji min re gotin ino gî êş kenandin, nehet jî hebû, tîmsal hebûn, resim jî hebû. Gî avitin, gî şikênandin, hinek şewitandin û ji xwe re jî kirine şûnek ji xwe re çêkirin wê salê de. Ên ji xwe re em kirine meqer yanî. Aha yanî sala ku me'red tê de dihatin vekirin, pêşangeh tê de dihatin vekirin, DAIŞ'ê êrişî wan me'redan kir, wî cihî kir, salonan kir û şewitandin. Erê. Gî ji xwe re kirin. Çend tabloyên te hatin şewitandin? Dondorê 5-6ek bûn. Gî çûn hev wan jî eynanî. Hemû tu zanî texmîn dikî çend tablo ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibin şewitandin? Yên hemûyan? Di malê min de jî tema hebû. Tema DAIŞ kete malê me jî, malê kurmancekî birin. Aha. Ê min jî di malê min de jî pir hebûn yanî 20 belkî hebûn lewhatê min. 20 tabloyên ku di mala te de bûn jî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin şewitandin li Reqa? Erê. Erê gî şewitandin. Niha piştre hûn derketin ne Necah? Yanî piştre êdî hûn ji Reqa derketin. Erê zaten ewna bi xwe me derxistin yanî kurmanc gî ji reqê gî derxistin. Ez jî min li Heleb dixwand pê re ez ez hatime Tirkiyê. Aha. Çima min min xwest bizanibim bi rastî ji ber ku ez zanim ji bo şêwekarekê ji bo hunermendekê zehmet e tabloyên ku ewqas dema xwe tê de derbas kiriye û werin şewitandin. Niha tu li Ruhayî niha karê te çawa derbas dibe? Wele li vê derê ez fetrakê min pir qut kir yanî resim. Niha jî elhamdulillah ez vegeriyam. Me li vir jî yeketiyeke ê hunirmenda li vir vekir. Em ser 30 hunirmendin nîvî me jî gî kurd in yanî. Aha. Û elhamdulillah erê û baş e li vir xweş derbas dibiye. Bes dîsa jî yanî nêta min ez hîn herma Ewropa. Aha. Li wir hîn xweş Tî resme ye yanî vê derê wek em bên we kes destê xwe bide tîmekê tune ser yanî. Ti kes alîkariya te nake li wê derê? Li vir kêm e yanî pir seqafetê em bên ê resmê li vir hindik e. Ne bînî mesela ciyekî din. Meselen tu li wê derê koçberî tu ne xelka Tirkiyê tu xelka Sûriyê li wê derê weke yanî koçber dimînî. Ti saziyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî, UNHCR, li wir tune ne ku alîkariya te bikin, piştgiriya te bikin, wek şêwekarekê bibin alîkar? Li vir li Riha me nedî yanî vê derê yanî yek me deam me pêş dawînê me li vir va tişta nedî. Em xwe xwe yanî em xwe derdixin, em xwe beyle dikin, em mearda li vir çê dikin. Şte înşallah Xelk tê, xelk meraq dike, tê hazir dibe li pêşangehan? Xelk tê bes ne weqas pir yanî. Miletê ê Sûrî mesela li vê derê pir tê, kurmancê li vê derê pir tên. Ê Tirk way mutefacî in yanî bînî ku ez bêm belkî li Riha wanî ye, pir va îhtîmamê va yî seqafetê resmê li vir tine. Qet pêwendiyên we, têkiliyên we bi şêwekarên Kurdên Bakurê Kurdistanê re hene? Na înşallah wê hebê înşallah pêş de. Aha, gelek ressamên meşhûr yên Kurd hene Necah li Bakurê Kurdistanê. Mesela hûn pêwendiyên xwe tu bi wan re çêbikî wê baş be. Tu dibêjî ez dixwazim herim Ewropa. Tu çawa herî Ewropa? Ewropa? Înşallah yani em jî ser vî hawî em belkî qed me lücû bikin yani belkî navê me were. Çend tabloyên te hene? Te heta niha çend tablo çêkirine? Tablo min pir in, ser pirek jî çûn wanî şewitî, niha li vir jî dora 15 hene. Ez hîn dest pê dikim yanî hîn dikim. Tu çend saetên xwe rojê bi çêkirina vî karî re yanî bi karê şêwekarî re derbas dikî? Wala yanî ez her du yanî hero nakim yanî her fetrakê resmek xwe çê dikim. Ema weda ji vir ne pir. Li Riha. Yanî mal teng werîna, zirûf tişkî merî nikanê. Zehmetî çi ye mesela li wê derê? Tu zanî materyalên ku pê resman çêdikin biha ne ne li wir? Boyax e, firçe ye, gelek biha ye? Em bên erê xiradî ê resmê biha ye û şînekê min jî tune em bên yanî mesem yê ku tê de resm. Atolye, Mersema te tu li ku derê resman çêdikî? Di mal de? Di mal de resim dikim. Ji bo ku ez mesela ez kê derkevime derva ez bêm ez ê dûra wê derê bikim. Niha min gî hiştî ku ez herime derva. Înşallah li wê derkê wê ew ne îhtîmam bikine. Li Ewropa tu dibêjî ku tu biçî Ewropa derfet îmkan zêdetir in tu karê xwe pêş xînî? Ew ne zaten li me digerin yanî li hunermenda digerin. Yanî wa seqafetê wan li wir e ê resem yanî. Tu nêzikî nêzikî Kobanê yî. Urfa ne dûrî Kobanê ye? Erê. Xelkê Ez li Reqa me gundê min Şêxemer e. Aha, lê tu niha li Urfayî, piraniya xelkê me yê Reqa, yê Kobanê niha edî li Ruha dimînin. Yanî yek li Ruha xwe xerîb dibîne Necah? Na wele, tema gelekî li vê derê gî Kurd in yanî. Merî nizanê ku me em nê li welatê xwe ne. Ê hêvî dikim serkeftî bî û bigihî armanca xwe tu dixwazî herî Ewropa hêvî dikim bigihî Ewropa û karê xwe jî bi awayekî serkeftî berdewam bikî. Gelekî spas Necah Naîf şêwekara Kurd ji Ruha mîvana me bûyî. Saxbî spasiya te dikim mamoste Dilbixwîn, spasiya Rodawa dikim û spasiya her kes min yardim kir û silav û rêz. Serçavên bi xêr.